Kirevî te gulî bî? Ne. Wane? Nexweşiya otîzmê, cure nexweşiyeke ji destpêka du saliya jiyê mirovî derdikevît. Ev cure nexweşiye nexweşiyeke aloza mêşkî ye. Ji egerê kêşeyekê li ku endama demarê li mêşkî mirovî peyda dibît, kar dikirinê li geşeya aqlê mirovî diket û reftar û serederiya wî zarokê nexweşiyê otîzmê hey ya cêwaz e digel kesanên siruştî. Çavdêreka nexweşiyên otîzmê behs li serederiya wan nexweşan diket û dibêjît, divê di hişyarî serederî digel wan bihête kirin. Ev zarokê me yê otîzmê wextê em serederiyê digel keyin ew li ka diên sekine reftar tuî çawa sekine ev reftarê li dev heyin hinek reftarê dev heyin reftar xerîb in hiştî meselen ref refex dibêjin livandina desta herekeka zêde meselen livandina hijandina cismê wî wisa va hereka gelek diket ev van nadê sekeyne van reftara vêt em li dev nehêlîn wextê em li dev nehêlîn dê çi keyin vêt ew li ka em û ew wecih bi wecih dibêjin çavit me çavit wî bikevin ew vêt wisa gel me biaxivît ku çav çava bikevît. Şirinî kavît heker wî çavit wî çavit min nekevin hindî ez gel bavim evî zarokî ebed gel min nîne yanî gul me haş min nîne yê gulê bît hajê hebît bes gul gel min nabît vî çavit wî çavit min bikevît da ez şêm vê reftara wî ev guharim şêm serederî gel vî zarokî bike. Mamostayekî vî senterî dete diyarkirin ku her nexweşekî otîzmê pêdivî bi çavdêrî û rahênaneka berdewam heye. Şêt bax bîtin, dengî wî hêtin, peyva dibêjitin, dirist bêjitin. An jî di rêka stran û musîqê de dişên ew tiştê li dev wî yê kêm pêş bixîn. Bo nimûne mesela hindek hindek peyvan neşên derêxin ji devê xwe. Em rêka musîqê dişên harîkariya wî bikin ku wan peyva bêjitin. Hindek cara jî tirs dîtin û şerm diketin li destpêkê zîbzî wekî bêjin naelim te mirovî. Hîna bitin gel mirovî divêtin li destpêkê mirov bişêtin hevalîna wî biketin, bişê bikete hevalê xwe da bişêtin ew tiştê vêtin bigehîn tê. Herwesa rêvebera senterê navbirî da diyarkirin ku nêzîkî 60 zarûyayên otîzm hey li senterê wan çavdêrî lê dihête kirin. Ki otîzm ne nisaxî ye û ne êş e jî. Îtirab e di silûkî de, îtirab mêşkî ye û ca li dev zarokî dest pê dike teqrîben di emrê du salî de. Lewma telîmatê dibêjin telîmatê di wezaretê bo senterê otîzmê çi yê hikûmî bin yê ehlî ku zarok tête wergirtin ji emrê du salî heta dibîte 12 salî texeruc bît ji senterê otîzmê. Nisbet li Duhokê çar senterê hene yê ehlî û yê hikûmî ev sentere ye û nisbet senterê me yê hikûmî ev sal e teb'an hindek texruc bûn jî bes halê hazir heta 60 telebe me yê heyîn. Merem û senterê otîzmê çi ye li her cihekî bîte li dinyayê merem ew e tu wel zarok wî bikey te'dîl silûk bît sibehî dizbe ev zarok e careka dî bi zivirî tu bi guncî gel civakî çunku vê tu piştî hîngê ew dewamê bike tu li medreseka adî wekî her zarokekî. Dê te zanîn ku li parêzgeha Duhokê çar senterên kertê taybet û senterekî mîriyê çavdêriya zarokên nexweşiya otîzmê hene û rojane serederî û çavdêriya wan nexweşan dihête kirin. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.